Silav, ez Dilbîn Zetan, qutabiya Peymangeha Hunerên Ciwan im. Ez şiyayme karê xwe, behreya xwe bikeme karek û pîşeyek bi xwe. Ev rûke beşdarîn di bernameyê Sekoyê Gencan de. Em çend gencekên Akrê pêk ve dê gengeşê li ser xwepêgihandina gencan keyn û hizra niştîmansazî. Aya genc li şêt bi xwe xwe pê bigihîndin yan jî divêtin hikûmet û layenên peywendîdar harîkar bin. Ev rûke me çend gencekên pir vekirîn li ser vî babetî axivîn û di re'yê wan wergirîn. Kerem kin û biçine ku. Em xêr hatin bo bajarê Nêrgiza û bajarê Akrê li bernameyê Sekoyê Genca ez Sirûd Tîtan çalakvan di warê rewşenbîrî û hizrî de bo pêgihandina gencan û rizgarbûna gencan li vî barodoxê de em pêwîstî felsefeyeka niştîmanî ne. Bernameyê Sekoyê Gencan em bi xêr hatin bo devera Akrê. Ev roka ez pê xweşhal im vî bernameyê de mêhvan im. Ez Dilvîn Şeban im berpirsa peywendiya me rêxirawa haydar bo perepêdana mirovî. Genc piragihandina her dewletan e bê dûmhayîk. Xêr bên bi bajarê Akrê, xêrhatina bernameyê Sekoyê Gencan dikin ez Saleh Zahir, çalakvan di barê gencan de. Di bernameyê Sekoyê Gencan de dê hewl deyn amajê bi xwepêgihandina gencan dikeyn û wan çareseriyan diyar keyn ewên ku hejî bo vê qonaxa giring. Silav, xêr hatin bo bajarê Akrê. Ez Dilşad Şîmal im, hunermendê şêwekar ku şiyê me bi rêka hunerê xwe dahatekê bo jiyana xwe peyda bikim. Peyama min bo gencan ew e ku bişên behra xwe berevpêş bibin û bişên bikene serçewek bo dahata jiyana xwe. Ez Beşîr Elî, çalakvanê di barê Komelgeha Medenî. Xêratinan got kem bû bernameyê Sekûyê Gencan. Em ev ro hest bi berpirsyaretiyê dikeyn, di kêşe û gîrûgiriftên gencan diyar keyn. Ta dîmayiya bernameyê bînerê me bin, em di wê barê dayne gengeşeyeka germ dihête kirin û dibîte cihê mifayê bo gencan. Xêratinan gotken. Gelek spas. Wekî bînin bernameyê me yê bê pêşkeşkar e. Berhindê divêtin em pêşkeşkarekî bi bernameyê xwe hilbijêrîn û ez ra'yê hûn ku hemû wergirim ku dê kî bîte pêşkeşkarê bernameyê. We bizanim mamosta Beşîr e me xir kirdî te heniye. Her Her Beşîr bibîte. Bila mamosta Beşîr bîte. Zor spas geheşt. Zor spas cemaet ku hûn got ez hilbijartîm wekû pêşkêşkar. Her çend e wekî dibêjin ev bernameyê bê pêşkêşkar e. Bes dê muhawelê bikin tewezinekî çike navbeyna xwe de. Wek dihête gotin genc daynemoa miletan e mamosta Saleh. Belê em bînîn daynemoa me hemiyê di kaftiriya de kom bîne ve. Zûrtirîn proje li Kurdistanê hene kaftiriyan e. Tu vê bû çi vedigerînî me? Raya te. Xwedê kaftiriya ji ciheke em nebêjin bes kesê pênegeştiyê çûyê. Rast e rast. Gencê pêgeştî. Bes ev nîşana nîşana bêkariyê ye. Zûrtirîn wextê xwe di kaftiriyê de dibedere. Zûrtirîn hemiş wanî ne ew ê bêkar bes em dê behs li we we pişkê ken ew ê bêkar. A rast e. Ew êk yan dibêj em behs kin ka ew gencê wî rê behsê çi diket yanî çunku zorîna gencê me bi di kaftiriyayê de vê gavê tu rê nîtim xastan şevê xwe diborînît. Êk ya dibêj civakê me civakekî genc e. Seyda Surut. A em tiviya behs kin ka ew behsê kî diket. Hop nêrîna min Seyda Sola gencê me li Kurdistanê seredana kaftiriyayê diket çunkî bedîlê kaftiriyayê niye. Yani ew gencê ku bêjin nizba here zorî ew ê bêkar bîtin çunkî kar niye. Eger yê bi kar jî bîtin bedîlê kaftiriyê bo istirahetê û bo tetwîrê bo vî tiştî nebûye. Fe ber hindê ye bi raya min ku genc seredana zortirîn cê bo kaftiriyê diketin. Em em kaftiriyê pêlin cemaet beyn aya ev gence çi az daye. Rast ekîd astê wî huşyarî belê bizabit tiviyo em sehkeyne astê wî huşyarî ka bayî çend e ka çend taqet heye û wekî Seydoyê gotî min pisyarekî ji ser hindê hebû Seydo tu dibêjî ev mesele bedîlê wê çi ye tu dibêjî bedîl niye ku çîte kaftiriyayê we niye em bêjîn tu başiya wê bo çi vedigerîn yanî heke çi bedîl bo hindê baş e. Wallahi Seydo eger em sehkeyne welatên pêşkeftî jî de yan em sehkeyne rekaîzê di gencî. Tabii genc eger em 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 deyne diyarkirin çunkî gelek muelif û nivîser û hizirmend jî dene diyarkirin. Ku genc temenekî destnîşan kiriye bo mîsal 14 salî heta 24 salî hindek bijin heta 29 salî hindek bijin heta 34 salî jî. Bes ez genca derkeftî seyda. Bes ez genca vê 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 vî be'lî ve girêdino de. Belku gencî sê çar erkanekê serekiyet heyn vê hemî gencekî de hebîtin. Erkan êkî ew e el hemî cîhanê ku genc damezrênerê ya ku bijin plandanerê dohotiye. Kewate ew ê dohotî destnîşan diket û dot rejîtin planê bû genc e. Ev e yek. Du, hêza korî ye. Em ji bîr nekein ku dînemoya komelgehî ye. Komelgeh ji komelgehekê bi kêrhatî yan ji komelgehekê bekarber digorîtin bo komelgehekê berhemhêner. Fe ev rekaîzê serekiyê di gencî ne. Belam pisyar di vêrê de ew e, aya genc li Kurdistanê şiyaye van wesê wezayîfê serekî Ez biçime de Edo biketin. neşiya ser axiftina xwe be. Yani vê dîmayê kak Rêber Kurdoy Pertûka xwe da nifşê nû. Amaje bi wê çendê kir, derencamê researcha wî kirî, ew welatê ku rêjeya gencatê de kêm e, bû nimûne Almanya, welateke zûr kêmtirîn gencê di nav de. Zûrtirîn erk yê rast pêrê bi gencî. Hemî pêşkeftina welatî ya ser wê koma kêm ya genca wî welatî. Lêre zûrtirîn genc me hey, kêmtirîn erkê pê hatiye rastbardin. Kêmtirîn berhemê hey. Vêca divêt em êre pirsyar bikin ke gencî xwe nagihandiye wî astî ku erk pê bête rastbardin yan plan erk bi gencî nayête rastbardin. Bûçî ev rêja zûra gencî me heye û berhem yê kêm e. Her du la Seyda her du la ez bînim berpirsyarin. Boçî çikî gencî ji diviya xwe pêş bêxît û ew mewhîbe û ew quweta hey berev pêş ve bêxît û bibîn bîn te pêş çavê xelkî ew layenekî. Layê dîş layenê mîrî hikûmî diviya hindek derfeto bo birexsînît ku bişêt yanî bête nav civakê de. Kiçoş, kiçoş bîr nekin da ew raya Pitir çite barê çareserê de belê. Sidil bîn kerem. Sî borê genca kir rasta gencî ji vê dibête derê û pêş kevîtin bes aya ev gence çi vê ku pêşkêşî komalgehê biketin aya ev gencê tê tiştekî pêşkêşî komalgehê biketin dê çend îstîfadê xwe ketin û beramberî xwe ketin aya lanet peywendîdar çend şiyaya heta vî serdemê Sûdê el tuwana û hêza gencî wergirît. Yani ev ev pirsiyareke cemaet. Nûke em gelek cara dibêjîn, nûke eger em nimûne dibînîn jimareyeka zor ya nimûne gencit hey yê serxweşûr kirî şên bêjme te yê xwe pê gihandî. Meqsed di şên bêjîn de 20 sedê xwe pê gihandî 80 sedê neşiya xwe pê bigihandî. Ev 20 sedê xwe pê gihandîş heman wextîş de em neşiyayne sûdî li wî jî bibînîn. Sede Beşîr got neke hey bijniya Îmam Elî her çende em hez nakin hemê vegerin bo hindek kesayetî meselên navdar çunku rêzê dene gotinêş. Bijin teamul kirin gel mirovê baş çi ewî dî niye. Mêr ew mêre gelî xirab kiriye. Lêre de pisyara me ew em vê gavê min xwe pê gihandiye min xandiye min birwana me ne tiştekî tabiî yan seyde şûl se xwe kiriye bi xwe tiştekê taybet karek se kiriye. Aya ew gencê şûl nekirî, ew ê xwe nedîtiye ve, ew ê neşiya xwe civakê de Em ê çareseriya okey. Na em bo mirovê dirust ba Eger em sehkeynê, eger em sehkeynê welatên pêşkeftî, em nimûneke weqî bêjin. Zûrbey here zûrî, ew gencê ji piştî şerê DAIŞ. Seredana derveyê welatê kirî, Mûsil hicre bû çûye derveyê welat. Yê çûye welatê Almanya. Baş e, Kurdê me yê başûrê Kurdistanê. Baş e, boçî gencek li vêrê amade ye ku pîşeya xilas kirî, El vêrê wextê derkevîtin re hîç ru'ya bînîne ku misteqbelî bû dohotû nîne. Belam el lehza ewilî wextê digeyîte Almanya li wêrê sozî wêt hey ew sozî vî gencî werdigirin me'l ilm. Soziyet hikûmî nîne û kertê giştî gertê taybet jî nîne. Belkû soziyet taybetmendê hey ku me li Kurdistanê jî ew sozî hene em me nav nanayne sendîka bes mixabin. Seyda Sirot ez du du gotina da gelek wextiş dibe. Êk exîr îhsayê derd amara derdkevî 2023 25 sadê ew ê seredan awarêt Almanya tê wegirtin Kurd bî. Kurd ay dest ey dest xoş. Û rengê bine xwedan şûlîş li wêrê. Tekîd. Keftîne hêza karî. Melumatê te yani kesê navdarê lêrê çû wîrê meselen karê zorê sadet. Korêt me ne. Seyda lêre de ez bijme xwe Me di civakê xwe de nefsiyeteka çêkirî em neşîne mişûla bikin. Rast e. A le le rast em muharebên ser bikin belê ser. Derfete tu axifti siz vê carê baş. Dibêjin em şûl nakin lêre. Naxînîn çimkî teîn nabîn. Şûl nakin çimkî porê me yê kêm e. Her ev e ne. Yani Ez berî bê me behsî hikûmetê bikim yan ez behsî teînê bikim yan ez behsî xwe pêgandina genco bikim. Yani gencekê Almanya. Yan her welatekê dîke ev ê taybet ev ê pîşesazî ku genç elheq wextê bo misal 40 zankoyekê yan peymangehekê yan heta amadeyek û pîşeyî jî temam ketin ru'ya bînîneka misteqbelî heye. Ev ru'ya bînîna misteqbelî bedaxa wan li Kurdistanê nîne. Lêre dê teqet ekem. Belê sebebekê dî çi ye Seyda yanî em bên em riwaqeyê behs keyn li welatê me de edem istiqrar siyasî gelek dewrê xwe heye. Tu behsê hindê dikey mirov paşeroja xwe bibînît û hewla bo bidet. Ku dibînît ku gencê me ku sehke te dewrûberê xwe edem istiqrar siyasî heye salek xweş e salek nexweş e wextekê şer e wextek berf xirabînê ve ye wextekê dîdî baş bîte ve ev e harî wî naket ku ev e biket. Ku çîte derveş ber vê sebebê çît dewletekê dewletekê vedibîn te ve ku yê dibînît istiqrareka siyasî tê de ye ma wê 10 20 30 sal in ser wezekê baş e. Istiqrara siyasî ev ne istiqrara hey wekî dibêjin tu muqarenekê digel Iraqê û digel wekî dibêjin hindek welatê xirab baştir e ta radeyek. Baştir e seyda ez behsê Iraqê bi hawayekê hey. Yeke sehkey ne. Seyda mesela her genç me ew heye digel Iraqê. Mijinê bijî em herêmekî li Iraqê yanî karîgerî ser me heye. Efû te behsî siyasetekê kir bila em hind xwe bi siyasetê ve girê nede. Dewlet nîne dinyayê de ekê bijin sîraatê siyasî nebin. Bes miqabilî vê çendê gencêt wa dest nedihêle. Rast e gencêt me ji dest nedihêle xwe dan wana û pêgihê xwe hey. Bes sera rê vê çendê jî behreyeka geleka baş a vê hey û ê rinîştiye. Baş e em çi li vê behrê bikin cara Em ser vê nuqteyê paxvîn cemaet. Me behsê hindê kir ku meqsed Rengekî am wekû menzûme Kak Sirûdî behs kir. Ne şiya gencî rêk bêxîtin, rêkxistin ya kêm e. Ru'yayeka dîr bû gencî çêketin ku bi şêt planê li ser danêtin. Bes em behsî gencî bi xwe bikin. Yanî genc aya genc di xema xwe de ye. Bo nimûne aya bo nimûne em ê dibêjin kur yê çî seredana kaftiryoyê diket çunke wextê xwe qirê li wêrê dibet. Aya kiç kiç bo nimûne ya di nav mal de. Gelek cara ji dibêjin bo nimûne dema kiçê nayê te kirin bes bar bikin. Zûrtirîn dema mal di nav komalgehê me de ku kiç çê bixwînîtin û bigeyte zankoa bo kiçê tête kirin. Yani zûrtirîn rêja derçûyêt yek bijin yêt 10 salên borî taybet gelek ihtimal qonaxa 12 kiç in. Ev nîşanayê çend e ku dema kiçê tête kirin. Bes aya hink nabînin ku kiçî ji pey pêwîst ev îş hind palpiştiya xwe naketin û dema xwe naketin û Eşyanê xwe dernayêxîtin. Bila ew cevab bidin mamosta. Komalgehê me de ger çû kiç şûl kir bijin oh kiçê şûl kir. Nabîtin şûl ketin. Ez zanim xwendinê hemû malek hemû dayik babek bijîte kiça xwe kiç here bixwîne. Bixwîne bes wextê xwendina xwe xilas kir nabît şûl ketin. Şûlkirin niye. Tiştekê ciwan got nabît kiç şûl ket babût bêjine sitê yanî bêjine kiçê Here bi here zankoyê an mehedî bixîne ba mamosta. Boçî dibêjine kiçê here ba mamosta bi tunê boçî nabêjine kiçê here ba muhendise, doktore an saziyeke hikûmî de şûlke an saziyeke siyasî de şûlke eve bo çi vedigerêt eve? Aya komelgeha bi xwe ye an mala wê wena ketin ew wê şûlê biketin. Wellahî komelge eger komelgehekî îflîc bîtin tabî hemî ev kêmosî ev ev kêşe dê genca dê rûbirûyî gencî bineve. Ev guhankariye pête kirin ser esasekê hikûmî ne, belku ser esasekê niştîmanî. Em pêwîstê felsefeyek û niştîmanî ne. Em pêwîstê ru'yayek û dûrmewdayî ne bo hemî sekterên jiyanê. Gelek cara dê pisyarê te kirin. Baş e ew gencê Seydo Salihî behs kir. Ew gencê xwe pêgandî temam evê xwe pêgandî. Evê xwe pê negandî çi bikin? Evê xwe pê negandî gelek cara dê pisyarê pê key. Ka were genç tu xwe bû pê nageyînê. Pisyareke wek Cemaat em dê ser ser vî mewzuê kak Sirûd. Em dê ser vî mewzuê rawestîn kak Salih hez kem tu bersiv de be. Aya meqsed ev gencê xwe pê negihandî çi bû bête kirin beramber wî? Aya em çawa wekî dibêjin ev întîma a nîştîmanî ya hey bû wî. Aya demê gencek dibînî tin di nav komalgehî de yê wekî dibêjin yê tehmîşkiriye. Karîgeriyê ser întîma wî diket bû welatê wî. Ev xwe ya ya dirust ew e ku karîgeriyê seneke. Bes em yani waqiî bîn rast bîn gelê ku du tesîra hey. Karîgeriya nerîniya hey. Bû. Çünkü ew tiştekî dibînî tinî geştê temenekî divêt xwe bibînî te vê xwe nedîtiye ve. Lêre de ev genceş lazim e biwarê civakî de bête teqsîm kirin, biwarê cografî de bête teqsîm kirin. Vê gavê me çend Yani layenê cografî vê gavê gund û komalgeh hesêb yani hesab ke heşta nekevne planê hindê de ku em gencî pêda şûl kên. Pêda şûl kên. Lêre de yani aslan layenê hizrî ma ev ev grûpa de tundrew. Kar sekî dikin. Spas bi Xwedê ku ev hinde herekatê mutetarif derbaz bîn ser Kurdistanê de yani ku neşiya neşiya gencî ev nîşanê hebûna întîmayê ye. Ekîd. Seydo tiştekî yo ew yo giring hay boşe ev gencê Rîşît mala xwe de nevêtin şûl ket û nevêt çi tiştekî biketin. Boşe ev gencê pêgehiştî yê şûl diketin siba çû nema. Ev gencê nûke evê pênegehiştî mesîrê wî di çi lêtin oya em dê çawa wî pêgehînîn. Îxtiyar destê mirov e. Sid bêjin îxtiyar destê mirov. Ez bêjim xurtî ji lê bê te kirin gelek tiştekê boşe siba ew dihê di vê welatayê rêve betin û şiv di gencekî îflîc bîtin. Ser axaftina mamosta Dilvînê Mamosta ji navê wê Dilvîn her digot. Belê. Tecrüba xwe hez kem bû me pêjîtin çunka ew wekî dibêjin afreteke şiya îzbat wücuda xwe biketin û karê wê wekî dibêjin birwanama wê bibîte û karek ku bijê wê jiyana xwe dabîn biketin. Me numûnê dizîndiyê di başî şêten yanî wexta em bêjin ku waqieke bi vî şiklê ye ne mana wê çendê ye ku cariyê xirab e. Me numûnê gelek baş e tayin û nav vî bernameyê jî de yek duwek me yê tayin şiyana xwe pê bikin. Belê mamosta. Seyda wextê min qonaxan qonaxana hê xilas kirî. Min diviya biçime peymangeha hunerên ciwan. Bes bi xwe dizanin bêjin huner e. Heram e. Nabîtin, nabît bixwînî, nabît biçiye finûnê, nabît resma çêkek. Bes wextê min hewl dayn, min qenaet bû mala xwe çêkirî bû, dayika xwe bû, babê xwe. Ev nuqta giring e bo tu çê. Ekîd qenaetê vê bû mala xwe çêkey. Wextê min hewl day û min qenaet bû min çêkirî. Ez şiyam biçime peymangeha hunerên ciwan. Qonaxa yekê elhemdulillah min xilas kir, bi astê yekê. Bes ew dişê muhîm e ku tu bi xwe şûl bikey. Şûl bikey. Şûl bikey. Behreya xwe bike şûlek û pîşeyek bi xwe. Rast e. Bike dahatek bo jiyana xwe. Qet desta nedahêlî. Îzafeten bo axiftina wê gelek muhîm e ew behrê mirovî hey gel ew îxtîsasê tê de xandiye herduk êk bin. Çunkî herduk bigehîte yek hem hez e û hem ew karê te ji kiriye şêwekî akademîk tu şey dayînanê te Ew gelek Mamosta min pênc salê temenê xwe li Meedî borand, du salê dûmahîkê min yek rub'eş li xêzana xwe wernegirt yanî li dayik û bavê xwe min wernegirtin. Yanî ez şiyam ew akademiya min wergirtî û ew behrê min pêş ê xistî li Peymanga Hunerên Ciwan bikeme dahatek bû jiyana xwe. Seyda te girî dêne babetên niştîmanî ve bes muşkîle lêre de Êpa vê gavê taybetmend an pisporê zanistên mirovatî çi bike? Vê gavê mesela ez mêjû me, ê mêjûyê çûy. Ku mehnakorî ne. Ê mêjû ez çi lê bikem vê gavê Selahedîn Eyûbê derbas bû, Ekedî û Aşûriyê çûn û Ebasî û Emawî nemane û lêre de em miletekî, miletê Kurdî giring e seyda em hebes yanî madiyeta negerên. Lazim e gencê vê gavê sererayê hebûna qeyrana, sererayê hemî Meselen ew derd û êş û nalê tey ku gelek ca gencî me û me destpêkê ji behs kir kaftirya behs kir. Bes lazim e întîmayeka niştîmanî bi hebûna dîrokê ji bo behs kir. Rastî. Yani em te şiya hunerê ew dikey. Eger meselen ew bît min şiyanê ez ewa îla bîme mêjûyê da. Bes were bo min karekî madîl nav civakê de bîne. Lêre de. Ev bûye ew kar ku dilê te li îxtîsasê te bişkêt. Tu zanî wextê piştî ku gelek me dîtî yanî Dinya dîtin xirib madiyetê ve girêdayî yanî dilsariyek nî geleka çêbî. Yanî vê gavê ez ne berhevim suba berê eyalê xwe meselem deme zanistên mirovatî. Seyda û ev zerere bo pirsê niştîmanî. Seyda Salih çareserek heye bo vê babetê. Yanî ew îxtîsasê te xwendiyî mihenî niye. Tu şey botî wê gelek minazame hene rêkxiraw hene Ku hindek karê Yani karekî bedîl bike. İngiliziyê bizanî, Erebiyê bizanî, kompîterê bizanî, ê mêjû. Eve ez ez nûneratiya gencekê dikem ku yê eve xwe pê negeyandî. Seyda Salah Ez şê ez bedîlê wê heka muhawila xwe pê Rast e. geyandî biket. Bedîlê Ê bes xwe wê- pê negeyand. bedîlê wê çi ye? Ez hez dikim bêjim bedîlê wê çi ye? Bedîlê wê ew e Seyda gelek minazame hene karên xêrxwaziyê dikin karên ku xwebexşî ne tu çi xwebexşî Wala ez xwe karê jîngeyî bikey Minazimata şiya nav civakê me de şûlken Seydaş min nabirî. Bêguman êkem cor wextê min dest pê kirî we grûpek bû. Wextê me dest pê kirî bêguman rexnê gelekê rûxêner tûşî me bûn. Êkil wa rexna heton û ke ez bîr nakem gote me tu çi mecbûr î tu bê koloneka kevnara Akrê serûber keyê gel komek û kiç û kurêt Akrê. Me'el ilmîş ev e divêtin ser erkê Hikûmet û layanê peywendîdar bîtin. Êk peyva min bû wî ew bû min gotê boçî rojekê em nayên xizmeta welatê xwe bikin niştîmanperwer bîn. Paşe boçî hemî dema em dê xwe sekterekî ve girêde. Bila em bên destol. Destê ê ku dibigrîn û Çavê xweş dîtin ku çend kes dubare Dîf wê hindê wextê êkem cor em grûp bûn em grûpekê kuç û kura bûn me serkeftineke boş elhemdulillah bi dest ve îno piştî bi şeş heyva em şiyan bîne minazimeko nahukûmî ya aktîf et Akrê de. Lêre de me me heremê Mosloyê bo giringiya jiyanê vê gavê mane? Muhîm e gelek. Giringiya jiyanê vê gavê xelek li gencê me li xwarin û vexwarin cilûberg digerin. Hêşt li merhela êkê û moz bîtin neperiye. Masloy bîtin tabiqê bini bîtin ew naçte kemaliyata sibuxkirina dîwara û eva nîko ne giring e vê gavê. Genc me hey vê gavê karta mobaîlê niye. Yani lêre de em lazim e hewlekê bidin kertê taybet. Mesela em li qezayeka yani ev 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 siruştê piş me ve diyar. Yani jîngeheka wekî gotî şînwarî siruştî. Geşt û guzarî. Geşt û guzarî te te kertê taybet e tu bo hewl nayê te dan bo çi sermayedarê akirê işte Duhok û Hewlêrê proja ket. Seyda Sirot em tiviya mihawilê bikên van şiyana rêk pêxîne ve. Ev dîtina min Lêre da gencê me şiyanê tey, me gencekî zorê hey mihawila rêkxistinekê. Ez xwe piştî vê gengeşê û gelek wextê mirov dibînîtin waqie ew serdeme derbas bî ku wextekî êkit malê da kar dikir hemî dijî. Vê gavê diviya her kesek layê xwe hewl det kar biket da bijî da xwe pê bigihînî. Seydo Soleh, Reyo min rêxistina ve eger li ser mistewayekî felsefeyek û niştîmanî bîtin dê. Me niye. Çareserî giştî bîtin. Eger eger sozî jî dirust nebin bo rêxistina ve van hemî sinfê komelgeyê de fe helo sê heyo helo ew nû kem kor tînîn hewlê takekesîne vê takekes Rast e. Eve cuz'ekin hewlê giştî ji seyde. Ekîd. Girîngîdana û bernameyê wê Eger helûlê dî nebin fe ev helûlê behs tak xwe hewl bideten. Ez xwe Heta ku em bigihîne wê felsefe niştîmanî ev ku Daîma ez gel hindê de me her wekî ez nimûnekê ser xwe bînim tu neferekî li sehroyekê cî avê bigerê. Tu pitir serxweş û li key xwe pê bigehînî. Piçek çavê xwe bigirî li layenê te hikûmî û siyasî heta malbata xwe. Bo hindê do tu dîrbîna xwe bibînî. Dest xweş. Mamosta Dilbîn. Seydo komalgeh muhîm e. Ke ez kiç bim min bi vê şûl bikim. Mala min wene kir. Tamam e? Wene kir şûl bikim. Vedigerî te ve bû komalgehê. Mala min bu çi wene eger wene kir şûl ket. Bes bawer ke ez bêjim ev zaravê wene kir şûl ket nikey kêm bî. Gelek. Vê gavê bila bêjnê bêncî mihazir divên mesela wana bêj yan her şerîkekê li vê akirê de renge tu Êkam car yo tûşî vê haletê bî eger ezmûnê xwe dirust Waya kêm bûye bes hera hey ya hey çi tu heye wan şûlkirin ew şûlkirin divêtin ewa ku bi xwendinê biketin. Xwendin nûke êkê wekî te. Bû nimûne te gotî ya min ev xwendin xilas kir neşe çi şûla biketin. Tu zanî sit hindek nimûdecê necan hatine pêşkêş kirin new'e tirsekî ji bo civakî heye. Ez eger berê em çîne kak Dilşadî min divêt ez tecrübeya xwe ya şexsî bûm gobîjim. Bawer bikin cemaet piştî ez li zankoyê texerruc bûyim min we'd da îlla ez bibime xwedankarê xwe yê serbixwe. Me'l-elem îxtîsasa min kompîûter bû şiya bes min diviya bibime xwedankarê xwe yê serbixwe da bişêm lehenê xwe yê darayî baştir bikim. Aya eger te ew kare nekir ber te cudê şexsî ye întîmaya te ya niştîmanî her çend seme hemiya erke me hebît mane eger tu kesekî bêkar be û vê gavê nivistî baya û vê gavê de întîma wekî yek bît. Na bil'ekes bes. Waniye vê gavê tu yê pêgeştî întîmaya te û huşyariya te hizrî Di weke tu pitir întîma te Bes dest xweş. Cemaet ez bawer dikim wextê me berev dîmayê veçîtin. Dîwana me wekî dibêjin ya xweş ev sohbeta me ya germ e. Hêviya me ew e bibîte cihê mifay bû bînera û genca. Min pê baş e herê kelime bi risteyekê bas li çareseriyê biketin bi kurtî. Seydo çareseriya wê ew e ku tu hewl bidey hewldanê. Hewldanê take kesî yanî tu bi xwe hewl bidey dê tiştekê kêm ekîd dê rojekî gehê tiştekê zor. Seydo Şîr ez rejbîn nebim. Berê mamosta Sara. Bes ew waqeyê gencên û ke mirov dibînîtin çiku her kêşeka ev roke genc rî bi rî dibîtin bo me tecîl bît bo 20 salê dî. Ew waqeyê ev Kewate divêt em nûke çareser ev waqeyê nûke lazim e Dest xweş. Peyrew programê qutabxana û zankoa de, senterên vekolîna de, rêkxirawên sivîl de, kertê taybet de, hikûmeta Herêma Kurdistanê de karekî cidî bikin heqet. Yanî ragihandinên Kurdî kar bikin bo hindê ku ev gence kevîte ser kar, xwe pê bigehînîtin. Eger ne eger çareserî nebît ez teweqe dikim bo misteqbelekî nêzîk kêşit mezin rûbirê me. Seydo Kerem. Beray min çareser ew e yanî destpêkê re ew xwendina tu dixînî îxtîsasê destpêkê re bi xwe hilbijêrî ne li hîviya yanî dereceyê xwe bî ku te çend derece îna li. Pola şeşê piştî hingî wê îxtîsasê bi xwe hilbijêrî destpêkê re bi xwe diyar key Ew tiştê tu hez dikî. filan cê ew ez min bo filan cê heye dê li wê biwarê û dahatûyê xwe ji ser wê destpêkê re hezê dome xanê re wê diyar key dê necahetê Dest xweş. jiyana xwe. Sed Dilvîn. Seyda ez bijme gencî destana dihêle bû nimûne eve cade ye berê xwe neke resîfo rast e xala reş û spîya hey bes vê tu berdewam bî û daxwazê laynê peywendîdar dikem pişta gencî berneden ew dînamo hemî civakî ye. Dest xweş. Belê mamosta Sirût. Felsefeya ku niştîmanî esas e bo her tiştekî em gelek gelek zî zarûrî in. Nimûnê di waqeyş Lîkonî li Sengafora kir maşallah lê bîtin. Tu silbî diyarî. Tewaw tewaw dest xweş cemaet zor spas bûn ku ez bawerim dê ev bername bibî te cihê min fay û her serkeftî bin û Kurdistan her avedan bîte.